Ez Seîd Milhim Hemo me, mezinekî ji êd eşîra Simoqiya. Yewka yekî ji van Êzîdiya hemû birayê yekin firqayekî ji me nîne, yekî mezinî ne Rebbil Alemîn netî. Serî de em xêrhatina we dikin, we jî zehmet kêşaye ji ber miletê xwe ke hûn bên ber vê cemayê, ev cemaya Şêxmenda rastî berî nuha bi sedê sala li meha 10 cemayê dikirin. Berî salê heftiya, teqrîben heftiya em dihatin nend mezin bûn ber vê cemayê, hingê avanî ew nebûn bi rastî. Em li bin dara de nivistin, dinya cemidî bû, alem idbedê çîqigê ew mirovên me helîqiya wan bi rastî me dît, ji berê de gazinê dikirin, xelkê sîpa wan tedil darê diwan dikirin bi rastî. Dar jî ba me tiştekî weke î meqedise bi rastî. Berî çar pênc sal em hatine Şingal, me got çima em, me gote şêxê xwe û helîqiya û Êd Hecî Wiso, Kin'o û ev miriyê divan li berin. Me gotê çima em vê cemayê piştî cemaya çarşema Nîsanê em bi isbuekî em vê cemayê nakin. Him cewî xweş e û keskiya alem çêkî mirtahtir dibe wafiqîn mala wan ava û guhdara ma pîrar dîsa hûn hatine vê derê te dî gelekê bi rê ve çû xweş bû maşallah û îsal jî maşallah tî dibînî bi rê ve çe em hêviyê ji hemû miletê xwe Yezîdî dikin. Me dê qudsiyeta van şexsa hebî. Yani ji ber şîxadî dikarî bi xêr welatê şêx heta tê çayê Şingalê em wekû em Êzîdî berê elam nebû qudsiyet hebû bîtir nuha bîtir hebû. Elam nebû jî alemekî şîmid kêşa baş bûn heşim bûn nuha bîtir bi rastî heşim hebûn. Vecan ho bê elam me divê dinya hemû dibînî. Rastî ketiye elam me divê miletê me dîsa çîxekê heşim bê wekû ket dibînî wekû hemû diyanetê dîtirê di alemê milyona milyon nîvekî dibî çe heca İslamê Mekka tê dibînî bi re'sa ve bi wezîra ve bi ticarê di alem ve hemû xwe spî dikin. Me divê miletê me jî çîxekê ji xwe daynê ke hate ber meqedesatê xwe bi rastî şixlekî paqij bî. Şixlekî ke em wekû ke em dibînin el dinyayê de em miletê başin û berî dinya hemû me divê em peyva me el cê xwe de bî. Miletê me zanibê û dinya pîş ketiye ne weke beriya û em hêviyê ji Xwedê Tawisî me got qere şêx me dikin vî hukmî ser miletê me rake û heqê miletê me li erdê nehêlê bi heqî û miletê me tifaq bike û banî miletê xwe dikin ê karibî ê karibî bê bê Şingal. Ê meşxulekî wî hevê şixulekî wî ew bê me negotiye mesela em ji kê re dibêjin. Em ji mezin û muxtara re dibêjin, tora re dibêjin. Ev eke ev hatibane Şingal û axa xwe yani ev gelek ji me re bi rastî. Me negotiye yekî belengazî hekel şixulekî xwe karekî xwe li wê derê bike xem nîne. û em Êzîdî wekû em bawer bikî em ne didê kitek diyanetî ne, em ne didê kitek hizbê ne, heçî însanê destê xwe da me em ê destê xwe dînin. Û heçî însanê te'dil Êzîdiya kirî 2014 38 bawer bikî cê wî Şingalcî de nîne. Mehma kan î mezin bê, kî dewlet bê, kî şixul bê. û heçî tiştekî li bal nebê, heçî tiştekî li bal nebê ji xwe bertî. Ji xwe berhatîne, te dît doh ehdatek çêbû Şingal. Em pî esifîne bi rastî, em li vir bûn. Me diviya min wê derê hadirbane. Naye qebûlkirin ew tişt kî bîjê, hikûmet bîjê, Amerîka bîjê, dewlet bîjin. Em Iraqî ne û em jî miletekî belengaz in û qedayekî ji Iraqê ne. Bawer bikî însanê destê wî li xwîna Êzîdiya hevê cê wî neke kurê kî wezîrî bê, kê dewletê bê, kî şixulî bê. Û hûn gelekê bi xêr hatîn ser sera û ser çava em gelek memnûnê esayişa Êzîdxan in maya vê min vê derê dikin û gelekê bi xêr hatîn. Vê koçkeriya yanî tê dibînî her yekî ji me ji eşîrekê teqrîben her yekî ji me ji eşîrekê ne em hemû yek wek nekî niha em hemû birayê diyekin. Yekî jê Qeerî. Yekî ke dilê yekî û du hêlayî li vir pêk tên, dilê yekî û du xweş dikin. Meselen ke niha yekî qehre gihandiye min, ciwanmêrekî weke vî min cêwirê Şêxmend, gote min got xatira Şêxmend min divê hûn dilê xwe lê xweş bikin. Ke şixulek keçik bê mezin bê em dilê xwe lê xweş dikin. Gelek baş e. Yanî civat medrese ye. Wê mînê jî ke em mirin jî wê mînê. Ev tiştî esasî ye û xwedanên me çêkiriye, ne eşîr ne bişiriyê çêkiriye, behtinê çêkiriye û her wê mînê. Û me divê êzîdî vêgre tifaq bin, li a xwe lêk derbas bikin. Fermanek û malmîratiyek bi ser êzîdiya de hatiye, ne hind be. Me divê çîqekê ew jî vêgre baş bin û bi tifaq bin, tehemûla yek bikin û gelek memnûn. Rastî berê min ew kir, min gote şêxê xwe Helîqiya, Îd Hecî Wiso, Kin'oya, ev miriyê van jî ki li wê derê ne. Ew însanê ke miriyê wî li ber zehemanekî heqê wan jî heye weke me hemû em jî firqayekî ji me hemû nîne û hemû êzîdî birayê diyek in. Xwe lazim e gelek in, şexsên me gelek in. Eve berî du sê meha me qerarek da te dît, nizanim te dît te nedît, min dat mal Ev çillaka em li miryat din mişkileke mezin bû me dî misrefeke mezin bû alem hemû belabûye êzîdî belabûyne hin li şemalê ne û hin li qibletê ne û hin li dihok ne û hin li silêmaniyê ne me dît me got ke rastî me bi xwe wekû eşîra simoqe û xaseten ba me mala me Hecî Çermke me qerarek da me got Em banî hemû êzîdiya dikin vî şixulî bi rêve bibin. Elhemdulillah piştî me ew kir geleka camêra çavên me kir şixulî bi rêve çû. Em hêviyê ji xwe dikin çi tiştî baş bê ji êzîdiya re hemû teawuniyê bikin. Hemû miletê êzî dikin. Xaric û daxil. Hemû hemû hele hele pêk bin, bêgret baş bin. Li ser e'lam li ser alemekê nepeyvin. Dinya e xeter e. Em li dinyayeke gelekê zirûfekî teng bî xeter deyne. Bi rastî me divê ser e'lam kî bipeyvê baş bipeyvî. Baş bipeyvê dinya têgre bi qul e. Me navê tiştekî peyveke pûç yanî em xelkê bigine dijminê xwe û dijminê dînê xwe. Û em hîviyê ji Xwedê dikin ev cemaî jî bi xêr û xweşî çe û miletê me vegeriyê Kurdistan jî û em hîviyê ji Xwedê dikin Şingal xweş bibê ê xaric jî vegerin înşallah û gelekê bi xêr hatin.